Hêja îro ku hatine em tenê nehiştine li vê erkê amade ne û em xêrhatina wan xêrhatina wan dikin em dibêjin xêr hatin cem me. Dizanin dizanin eva 14 sal in em di şerekî de ne ev şer hîn jî dewam e. Ji bona parastina gelê me, parastina vê herêmê şerekî dijwar hate kirin, şerekî parastinê hate kirin. Di vî şerî de 13,000 keç û xortê me şehîd ketin, nêzîkî 30,000 hevalê me birîndar bûn. Ez ji tevayî birîndara re şîfa dixwazim û bejna xwe li hember şehîdên me qehreman ditewînim û em vê konferansê.